اف گوندê şewtî ye. Gundê herî kevnar li bajarê Qamişlo. Dikevê rojhelatê bajarê Qamişlo nêzîka 7 kîlometran û gundê dordora wê Xeybî, Necmetî û Şorek û Firsan e. û bihtirîn xelkê gund karê çandiniyê û cotkariyê dikin. û gundê Şewtê gelek dolemend e bi xort û keçê xwe. Hene li gund gelek pawiranamê bilind, doktor û muhandis û helbestvan û gelek kesên sinetkar.